Lê çarenivîsa taxan taxên Kurdan yên li Helebê piştî vekişandina HSD ji wê derê, Rêveberê Navenda Raman bo Lêkolînan Bedir Mala Reşîd ji Stenbolê mêvanê min e. Roj baş kekê Bedir. Kek Bedir rewşa her du taxên vê rêkeftinê ku di navbeyna encumena her du taxan de rû dayî, li gel desthilata biguhêza Sûriye tu çawa dinirxînî? Gelo ev rêkeftin baş bû? Dema ew baş bû a temaşevanê Kurdistan 24 teva Kurdistanê tevahî. Bi rastî rêkeftin ji alîkî bi mero karibê baş e, taybetî yanî û bi sereke ji bo xatirê xelkê me nî em bêjin Kurdê Bakurê Helebê û ê Helebê bi xwe û herêma Helebê tevahî di Kurdik yanî hejmara Kurda pir di Helebê de mezin e. Lê mixabin di 2012 heya îro bi Ew herêmê Kurdînî di Helebê di 40 aliyê Babê bi, li Til Herenê bi, Til Hasilê bi, wek ana û ba Eşrefiyê û Şêx Meqsûd, hundirê Efrînê. Ev herêmê Kurdînî li wê dekê gelek aloziya ewlekariyê û gelek êş û yanî zor dîtin. Ji ber wilo taxa Şêx Meqsûd jî 12 salê dawî de yanî 13 sala bi belkî gelek êrîş dîtin, gefên rejîma Sûriyê dîtin û çaxî dihat bikaranîn wek qozekî li dijî xweseriya demokrat. Xelkê wê xwecehiyê Efrînê tê di pir bûn piştî operasyona 2018 ji ber wilo ji aliyê xwecehiyê wê bi û xelkê me nî em bêjin li herêma Helebê di Kurdê di herêma Helebê bi tevahî di yanî di parêzgeha Helebê de rêkeftinekî baş ev xelkê halin ciyê xwe bimînin. Ji aliyê di vê rêkeftinekî wek em bêjin yanî vedenga wêna li ser Efrînê wan dera jî heye li ser herêmê em bêjin cihê Kurdînî belkî li aliyê dora Babê wan dera jî hebe. Ji ber wilo Kurd îro nekevin şerekî di hundirê Sûrî de bi tevahî em bêjin çi ke hêzin ser Kurda tên hesêbkirin yan jî cihê Kurda karekî baş e ji ber wilo evaya erênî lê dinerin û nerînekî yanî karekî xelkê me diparêze em bêjin di demekî heya belkî demkî bijî besê wana rehet bike ê psîkolojiya wa jî rehet bike. Kekê Bedir tê diyarkirin ku hêzên navxwe dê ewlehî û aramiya Eşrefî û Şêx Meqsûd jî biparêzin. Gelo yanî ji alî hêzên ewlehiya Sûriyê ve jî dê beşdariyê nav hêzên ewle de bikin yan na? Erê ana rêkeftina gatî kirin dibê her du alî wê parastina han bikin di hundirê wa taxa de. Ez bawerim ge belkî di demekî em bêjin çend mehan de be ya heya ev rêkeftin wilo tam bê saz kirin her tişt li cihê xwe rûnê hikûmeta Şamê belkî bêhtir li cihê xwe piçekî rehet bi mesela a meclisê hey. Ev tiştê han têkevin rê de belkî dûra gavin dibên standin. Lê ana ez bi nerînekî min ge her du dezgeh di wir de bin. Belkî dezgehê ê esayîşa berê yanî ê esayîşa xweseriya demokrat li wê dekî bêhtir bihêz bimînin ji ber ew ji xelkê herêmê ne piraniya xwe ji xelkê taxê ne. Ew hêzê em bêjin ê navendî yanî ê hikûmeta navendî ewana belkî alîkar bin bi wan re yan jî wek dibê sembola hebûna dewletê li wir bikin bi rengekî ji renga. Yanî ev rêkeftina ku li wir hatî kirin karê bibe kekê Bedir nimûneyek ji bo cihên din jî. Bi taybetî li wan cihên ku mesela Kurd hene yanî bibe rêkeftineke nimûneyî rêkeftinê wisa li deverê din jî werin pêkanîn. Kerem ke kekê Bedir. Rast rast yanî ev ev rêkeftin ne bes li herêmê Kurda jî yanî ji xwe ana wek dibê rexnên me nî siyasetê de nerînê me nî siyasî hene yan jî şîrovenê me nî siyasî li ser pêşeroja Sûriyê tevî ser yasaya Sûriyê li ser mavê gelê Kurd li ser van teva em yanî em vana ji bîr nakin wextê em vê rêkeftina han şîrove dikin. Ev rêkeftina han vê yanî ne bê wateya. Çi rêkeftinek bê kirin ne bê wateya ev heqê Kurda hatî misogerkirin di siyasetê de. Vê nê hinek ji va rêkeftina rêkeftinenî em bêjin avakirina aşîtiyê ne ya hevkirinekî ê em bêjin sîqetê di nav wa di baweriyê di nav her du aliya di pir bikin aloziyê daxin binî. Ji ber wilo ev rêkeftin ji wî alî ve ema ji aliyê heqê Kurd ve û heqê Kurda bû netewa Kurd di Sûrî de ew tiştekî cudayî ce. Ji aliyê ev ev rêkeftina han ne bes li herêmê Kurdî ve belkî pê bê anî. Yanî wextê ana bi rastî gelek hinik di hev xelk hebûn hem di hundirê Sûrî de hem hêzin hebûn ê cîranê Sûrî û ne cîranê Sûrî jî wek Îranê wana di demê dawî de wextê rejîma Sûriyê ket xwestin Kurda û di bin siya HSD'ê de bikişînin şerekî navxweyî di hundirê Sûriyê de û ew bibin serê wî şerî û ew tiştekî ez ne baweriya min î wek kesayeta min de gê ji menfeeta Kurdê Sûrî re ba wextê gê ew wilo kişandina han ya şemitandina şerekî wisa çêbiba. Ji ber wilo wextê gelek hê xelk hebûn ya pêkhate hebûn ê gê xwest dixwestin nigê Kurda bişemit wê koncala han lê ev rêkeftina han îro kare hikûmeta navendî bû heta HSD'ê bijî Ji wa pêkhateyê dir jî re yanî deyne ser masê mezê û bêje vay me li hevketin hevkirinekî wilo kir. Kurd êg ew qeysî yan em bêjin HSD êg ew qeysî cuda bûn ji desthilatdara ana çi cudayîtiya îdeolojî çi a eskerî bi bi hev re wek em bêjin ne li ser nerînekî bû. Lê îro rêkeftinekî wextê wek vêna bi hev re dike evaya rê vedike Gi pêkhateyê ana wek li aliyê berava Sûriyê yan li aliyê Swêda evana bi xwe ereb in lê ji aliyê olî vi cudayîtiya wa heyî. Lê wextê gi yekî kurd bi kare bi vê rêkeftina han bi Şamê re keyê derîkî di jî li wir jî ve bi baweriya min wextê gi ew jî bixwazin çareseriyê bikin. Ji ber wilo yê kurd karibin rolekî di jî bilîzin di pêşeroja Sûrî de wextê gi ew lihevkirinekî kurdî jî çêkin nav xwe de. Kekê Bedir her di wê çerçeveyê de min dixwest ez ji te bipirsim yanî tu demeke dirêj li Şamê jî mayî. Birêvebirê navendek girîng ya lêkolînanî, peywendiyê te li gel desthilata nû jî çêbûn. Di çendîn civîn konferansan de te beşdarî kir. Kekê Bedir yanî Te bi xwe çawa dît? Tu çawa pêşbînî dikî desthilata nû ya Sûriye ji bo avêtina gavan ya mesela mafên Kurd, mafên pêkhateyan amade ye? Te em pir mezin kirin em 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 lê Keremke keremke kekê Bedir. Min rastî got belê. Sax sax Xwedê ji te razî bim. Bi rastî yanî Min doh jî li ser kanalekî min ê ev ê Sûriyenî Ereba bû got. Yanî tiştek heye li vir cudayetiyek wek ana mirov li vê rêkeftinê binere. Gi çê bû gi hêzekî ana wek anîm ziman gelkî ji hev cuda ew QSD bin, MSD bi yanî hêzê Sûriya Demokratîk ya meclisa wê ya PYD bi nerînê xwe nî aîdeolojî ji Kurda bi xwe bi jî yanî em ev desthilatdara îro Em behsê bikin dê ji Kurda bi xwe bi jî û ji civaka Kurdî û çanda civaka Kurdî bi Desthilatdarekî yan jî xelkînî pir ji me cuda ne. Lê bi rastî nerîna wa yan em bêjin gavê gi avêtin bi aliyê mesela şer di hundirê Sûrî çênebê ji pêvî mesela gilberava Sûrî çêbû lê tu binere li wextê gi derbasî Şêx Meqsûdê bûn ew şerê han şerek çênebû yanî derbasî bûbû re Helebê bûn şerek bi aliyê Şêx Meqsûdê çênebû heya îro jî. Bêhtir wana dixwestin yanî em şerê we nakin. Li aliyê Dêrhafirê, li aliyê Minbicê, ti Rifetê de gelekî vê desthilatdara nû yanî rola wê hebû ku bi Qesedê re kar kirin ji bo xatirê ew hêzê ti Rifetê de bê şer, bê alozî ji hundirê ti Rifetê derkevin herin Rojhilatê Firatê. Ji aliyekî divê mesela êrîşê çi qeyse gelek şopan cî welkî win jî dişopînin ser civaka a sosyal yanî bê xelk çawa gelek hini pêkhateyê dixwazin desthilatdara Şamê êrîşê bike ya piştgîriya hinek hêzên erebî bike em bêjin wê dekê gê êrîşî herêmê di bin destê Qesedê dibe. Lê heya ana biryarekî wino nehatiye standin. Ev jî bi rastî heşmendiyekî pir baş yanî merov tê dibîne heya îro. Bi nerîna min çi qeysî cudayîtiya me wek kesayetî ya wek miletekî kurd ji wan re hebe di nerînê me de li ser wêna avahiyek dibe. Li vir îro terefek heye dixwaze erê dixwaze desthilatdar bû ew tiştekî normal e yanî em bêjin siruştî ye ew jî dixwaze desthilatdar be ji ber ku wa rejîm xistî. Lê ji alîkê din jî naxwaze li ew hinek di bi hev re şer bikin bêhtir meselen ê însanê mirovê çi qeysî ji wa cuda ne li bar dikin ji ber wilo. Hêviyek heye gi em bi wa re karibin rêkeftinekî bikin. Ew hêviya han jî mixabin min gelekî ser ekrana we anî ziman, ser ekranê menî kurdî dî anî ziman. Ji roja ewil ji berî yanî hîna rejîm nerûxiyabû ji vê operasyonê min dixwest kurd gavê xwe nî bilez bi aliyê mesela rêkeftinekî siyasî nî di navbera xwe de bikin gi nerîna wan î siyasetê hebe û piştî wê bera ew nerîna xwe nî siyasetê bigirin û bera piştî wê deriyê xwe bigirin. Bê em nema kesî li guhdar dikin. Bes wê nerîna xwe nî siyasî nî ji bo pêşeroja Sûriyê wek em bêjin rêxistinê Kurd bi tevahî li hev bikin, ragihînin û wêna deynin pêşiya Şamê bê îro ev heyî. Te bi me li hev kir, li hev kir. Te li hev nekir em deriyê xwe ji te re nema ve dikin, qisûrê me efû bik. Yanî Kurd vê îro bigihên wê astê û mixabin em nagihên. Ji ber wilo îro firsetik me heyî. Ev desthilatdara han îro qeweta xwe çêdike, hêza xwe çêdike. Wextê ku ew hêza xwe çêdike çima em ê nekaribin em ê em ê wê ew valahiya hanî hêzê em ê dagirin wek Kurd siyasetmedar wek Kurd leşkerî jî yanî hêzê me bêhtirî 5000 leşkerê me nî roj li herêma Kurdistanê hene evana jî ti şerê wa bi xelkê Sûriyê re tune bû ti hêz yanî tê wek dibêjin nakokî çênebû ev hêzekî pir xurt e. Em îro karin pişta xwe pir xurt bikin li Şamê. Ji ber wilo gelek em bêjin zêrek mezin di destê me de heye lê mixabin em îro heya ana em îro negiyanin em bazinin û wilo hiliyên xweşik jê çêkin yanî. Belê em qîmeta zêrê xwe bizanibin. Spas bo te. Rast. Kekê Bedir Mala Reşîd ji Stenbolê li gel me bû.